Hewldan li danîna kenekî li ser lêvên zarokên Kurd û bi hilkefta cejna zarokên Kurd û bi amadebûna jimarek piçûk Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava ahengek berfereh li hola Barzaniyê Nemir li nivîsingeha Partiya Yekîtiya Kurd li Girkê Legê li dar êxist. Tê de jimarek stran û dîlanên folklorî û gotina Yekîtiya Xwendevanan hat pêşkêşkirin. Di wê pêşgotinê de girîngiyek taybet dide fêrbûna zarokên Kurd ji hezkirina xak û girêdana welat ve. Civakeka saxlem û pêşketî ava bikin. Bo Kurdistaneke bi hêz û birovakiyekî Kurd ava bikin. Hesrîn zelal nadim malê vê dinyayê Nev destê min biçûna min dilê xwe negre Nebêje kezeba min çû êdî nayê. Ev roj gelek roja ser dilê me hemû zaroka ye. Ez her ez dixwazim hemû zarokan bi kêf û xweşî bên ser vê vê hefla hanê û û her bijî Kurdistan û Kurd û Kurdistan û ez xeyret dikim hemû alem selamet be û her bijî ji pêşmerge. Tu bi xêr hatî tu xweşî anî vî welatî Kurdistana mezin e te hemû qedr û qîmet e Weka zembê Mesûd taca serê me te. Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava me îro li ev aheng li dar xist ji ber îro roja cejna zaroktiyê ye. Xweş em zarokên Kurd bi taybet kêfxweş bibin di vê cîhanê de. Her wiha di heman rojê de Partiya Pêşverû a Kurd ahengek bo heman hilkeftê li nivîsingeha Girkê Legê li dar êxist. Gotin, helbest, stran û dîlan hatin pêşkêşkirin. Em îro li vê hazir bûne ji bo vê eyda pîroz em dixwazin herdem serkeftin bibin û bi navê Partiya Pêşverû Zarokê Kurd ez li hemî zarokê Kurd pîroz dikim, ez hîvî dikim salê pêş de em bi kêf û xweşî û bi azadî em vê rojê biborînin. Belavkirina diyarî û şîraniyê li nav zarokên beşdarî dihişt kend têkeve li ser lêvan. Û behrek mezin hebû ji reqs û dîlanên zarokan. Rast bû wî kenî berdewam nedikir bêtirî ji rojekê, lê bi tenê ji bîrkirina zarokan, bombebarankirin û kuştin û penaberiyê destkeftinek bû li danîna kenek piçûk li ser lêvên zarokin piçûk. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.